Plansaziyê me wele zaten me got jî wê karê rûtînî wê were meşandin çi şevbêrk in çi festîvalê zarok û boneyên ev ji xwe berê tên meşandin. Lê ema plansaziya ku li pîşa me destana Dewrêşê Evdî em dixwazin vê hemî komînên me wek çawa em bêjin tê de şano hebe, tê de muzîk hebe, tê de govend hebe, tê de sînema hebe, tê de wênesazî hebe, hemî komînên me tê de mijûl bibin. Yanê ev bi rastî jî projak berfereh e, mezin e, jê re amadekarî pêwîst e, projak pir Hûnê kengî wê pêk bînin? Me kirî armanca xwe ku 2025 em di wê de kar bikin. Di wê projeyê de ji ber ku hemî komînên me vê re wê mijûl bibin giran e, proje giran e. Yanê me ew dayî pîşe xwe ku 2025 em ji bo wê projeyê kar bikin.